Li Duhokê partên siyasî nêrînên cuda hene li ser şêwazê hikûmraniya xwecihiya Duhokê û karkirina parêzgarî. Eva nêrînên cuda rengvedan li ser peywendiyên aliyên siyasî li Duhokê digel parêzgarî de kirîne. Ê Girtûa Îslamiya Kurdistanî peywendiyên xwe digel parêzgarê Duhokê de di astekî herî baş de dibînît. Parta Sosyalîsta Demokrata Kurdistanê jî heman nêrîna Yekgirtûa Îslamî heye. Her tiştekê me xwe hewceyê parêzgerê kiriye û rêkê xwe yê resmî û rêkê xwe yê qanûnî yasayî de pişt ve hîç pasa bo me nehatîne kirin û çi rêgirî bo me nebûyne hemî tiştê me bi sanahî bûyne û asan bûyne. Kesaneke dê xizmeta Duhokê ket bela ma ke em miqarene bikeyn el 2017 gel 2010 û 12 taban cudahiyek ev rike ya heyt navbera van salana da. El sala 2010 heta 2013 nê budcek ber destgê parêzgahê berî nik hebû budcekê zebeleh bû neha ew budce nema destê. Êketiya Niştîmaniya Kurdistanê jî xuya dike ku demeke peywendiyên wan yên fermî digel îdareya parêzgeha Duhokê û parêzgarî da nemayne. Bizava Guran jî peywendiyên xwe digel parêzgarê Duhokê da di xirabtirîn azad dene diyarkirin û parêzgarî weke parêzgarê hizbeka diyarkirî dibînin. Dîtina me ew bi tirwî karî diketinê bo partiye baş bitin renge ew dibe ew wê rûangehê re wê çarçovê dibînin bêjin her tiştê bo me yê baş bitin bo xelkê jî baş e. Peywendiyê me astê fermî de yanî çên bêjme te nemayne yanî hatin û çûn navbera me û parêzgarî de nîne nemayne. Em bînîn yanî ew parêzgarê henî ne parêzgarê Duhokê hemî ye belku parêzgarê hizbeka destnîşan kiriye li deverê yanî me umêd xwast ku parêzgarê Goran bîtî yê Girtû bîtî Komale bîtî yê Partî bîtî yê Yeketî bîtî yê hemî pêkhatê devera Badînan bit lê mixabin ew eda enê ew heta wê gavê hatiye bi cih. Li dûr van nêrînên cudayên aliyên siyasî li Duhokê li ser şêwazê karkirina hikûmeta xwecihî. Me çendîn caran hewl da daxuyaniya parêzgarê Duhokê werbigirin, lê ew amade nebû li dûr vê yekê hîç daxuyaniyekê bidet. Li Duhokê hawkêşeyek heye, di layekê de hind partên siyasî nakokî digel îdareya xwecihî ya Duhokê hene. Di layekê dî de welatiyên evê parêzgehê bi dest nebûna hind xizmetguzariyan dinalin. Ta niha jî diyar nîne wê kengî guherîn li ser evê hawkêşeyê de bihêt. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.